Ji doh ve xwendevanên serkeftî yên yekem ku li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê dimînin bi me re dikevine pêwendiyê. Hez dikin derkevin Rûdawê. Heqê wan e jî. Ji xwe min soz dabû, min gotibû kî yekem derkeve hûn dibin mîvanê min û di ekranên Rûdawê de têne dîtin. Doh encamên ezmûnên bekalorya, îmtîhanên bekalorya yên hikûmeta Sûriyê derketin. Me jî du xwendekarên serkeftî yên yekem kirin mîvan. Îro jî em ê behsa sê xwendevanên din yên ku di bekalorya de serketine û elematê gelekî bilind anîne bînin ser ekranê. Kî ne? Yek ji wan Sîma Resûl Hecî ye ku ji Rimêlanê ye, ji 240 elematan 238 bi dest xistine. Xwendevanê din jî ji Kobanê ye, heval Ehmed Temo ye ku ji 230 ji 240 elematan 235 anîne. Sîdar Husên Reşîd jî ji bajarê Hesekê ye. Sîdar jî ji 240 elematan 238.3 anîne. Her sê xwendevanan ji Rûdawê re behsa serkeftina xwe kirine. Bi hev re bibînin ka çi dibêjin. Sîma Sûrîn ji bajarê Qamişlo me. Ez jî teva beklorya me, elemetê me 238 bûn. Elhemdulillah yanî elemetê min bol kêm bûn û bol tewequa min bû. Bi rastî ji ber yanî ev elemet wê ne şerave were teab hebû, xwendin hebû, dewt hebû. Elhemdulillah yanî taliya wê texta hanê ke elemetê ku rekord lê min bû. Bi rastî yanî heta sefê şeşa jî min li Mêlan dixwend. Du di medreseyê me hatin girtin, em çûn Qamişlê ji bo xwendina xwe bikemilînin. Teban îtîmada me nî kulî ser dewlata bû. Dewama me nî medreseyê kêm bû. Esazê me jî saeta we gelekî xweş teqsîrî nekirin ebeden. Bo saetê xwendinê bi rastî mutefawit bûn. Min xwe nediqeyidand yanî yanî hesab gor raheta min jî û gor xwendina min û mutewazine bi qedir îmkan dixist bêna wanakê de. Yanî mutefawit bûn. Ewil jî ewil fitra giz belişîn dewlatê xwe. Meselen ji heft heta heşt saeta bûn. Du di fitra du di meselen bûn neh saet deh saet heta gi fitra îmtîhanê ez giyam ji 14 heta 15 saetan min dixwend. Navê min Heval Ehmed Temo ye, ez ji Kobanê me ji gundê Şêranê. Îsal min bekalorê qedim kir, ez necihîm melumat nexweşik, min 235.33 anî. 2014 de em koçber bûn ji Kobanê em çûne Heleb. Bavê me em şande Heleb em pê xwendina xwe li wê yekê kemil kin. Bavê min Kobanê dişixuliya em tenê li Heleb bûn, zirûf ne pir çetin re derbas bûn lê em pê vê zirûfana re em necihîn û tefewuq bûn, fedlê bav û diya min û xwişkê birayê me yê gel cem min bûn. Rexbata min ji kuçikê de bi ez tixtorê bixwînim, pê riya bav û birayê xwe kevim. Ez Sîdar Hisên Derwîş im ji bajarê Hesekê, gundê Mişewalî. Ez li dibistana Henna Etella li Mutfewqîn bajarê Hesekê me xwend. Netîca min di bekalorya de 238.3 ji eslê 240, muedelê min 99.5 bilmî yê. Taban ev netîce ne bi rehetî ji me re hat. Gelek zehmetiyê xwendinê hebûn. Tesîra jiyanê li Rojava gelkî ser me hebû, xaseten ser xwendinê, siwaen av bi, kehrebe bi, me gelek zeহmetî di xwendina xwe didîtin. Bes elhemdulillah bi îrada xurt û malbatê gelek dewrek gelek mezin lîst di vî tiştî de ku me karîbû teqellûb ser van zehmetiya kişa kir. Tumuhê min ku ez têketama kulliyatê tibî, li pêşiya me senê tehdîriyê heye û înşallah me ê îhtiyaz bikin û elhemdulillah tiştê me dixwest ji me re hat û giş heqîqî giş bî jê hat.